Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat, em vê heftiyê jî bi mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Wek tê zanîn ku heftiya me li pişt xwe hiştê bi navê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk civînek li Wanê li dar xistibû. Di çerçoveya vê civînê de em ê jî îro berê xwe bidin li ser rewşa kar û xebatên Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk û vê mijarê jî em ê bi hevala xwe Rumeysa Menîce Gulmez re yek ji sekreteryaya Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk re bikin. Em bijin hevala Menîce merheba, tu bi xêr hatî û ser çavan hatî bernama me. Merheba, merheba hûn jî bi xêr hatin, ser çavan hatin. Tu çi dikî çawa yî, kar û xebatê we çawa diçe? Gelek spas Xwedê ji te razî bîtin. Elhamdulillah kar û xebatê me baştir derbas dibîtin. İnşallah dê hêj baştir bît. Tedî niha wisa vekirinê de jî min bal kişande serê heftiya borî li Wanê di çerçoveya însiyatîfê de li ser Yekîtiya Kurdî rewşa dawî çi ye, ne çi ye, naverokeke çawa hewce dike, kar û xebatê we di kîjan astê de ne. Bi naverokeke bi vî awayî we civînek li dar xist. Em vê civînê jî meraq dikin, yanî alî ku derkete ser çapemeniyê jî hebû lê ji xeynî wênakê jî wekî destpêkê em civînê dest pê bikin piştre jî em berê xwe bidin ka kar û xebatê yekîtiyê ji bo yekîtiya Kurdan çawa derbas bin wekî însiyatîfê hûn di çi astê de ne piştre em ê berê xwe bidin wê derê. Niha wekî destpêkê ji me re hinekî behsa civîna hefta borî bi kîjan armancê hûn hatin gel hevdu û çima li bajarê Wanê hûn hatin gel hevdu em dixwazin hinekî tu di vê çerçoveyê de balê bişînê ser. Baş e ser çavan. Bi rastî armanca me yekîtî serkeftin e. Me wisa got. Yekîtî serkeftin e û têkçûyîn tiştek ne baş e. Li ber wê rê me ew da pêşiya xwe. Me got em li Wanê civînekê çêbikin li gel gelê xwe sivîl toplum örgütê û li gel karsazan, li gel rewşenbîrê Wanê, nivîskarê Wanê, hunermendê Wanê yê ku cuda cudahiyê wan heyî fikrê wan, siyasî yê wan cudahiyê wan çi be bira ew be. Lê belê Kurdîniyê de yekîtiyekê derdek wî ya yekîtiyê hebe me ew kirine gazê. Me civînek wisa çêkir nêzîkê 300 hes insan îna ba hev. Li her kesekê li bo yekîtiyê çima çê nabîtin? Çima ev cudahiyê me nav me Kurdan de heye? Sebeb çi ye? Û em çi bikin da ku em yekîtiya Kurdan de tifaqekî ava bikin? Her kesekî nêrînê xwe gotin û hindekan rexneyê xwe gotin, hindekan pêşniyarê xwe gotin. Ev e jî bû tiştekî baş bû ku pêşeroja xwe em însiyatîf em hedefekî dane pêşiya xwe li gorî wê nêrînê wan, li gorî rexneyê wan, li gorî ev projeyê tavsiye ji me kirine em bîne ba hev û tiştekî dane pêşiya xwe û pêşeroja xwe re ew tiştekî çêkin, armancekê çêbikin. Tiştek gelek baş bû, bi rastî tevilbûn jî gelek baş bûn, cudahî gelek hatibûn û kar û karek ev çend sal e pêşî de li Wanê nehatibû kirinê yanî dibe Wekî di çerçoveya xebatê yekîtiyê de ne wisa? Erê erê dibe temenê hat me bi temenê xwe min hêj nedîtiye ku we cudahî hatine ba hev Wanê. Ew kesê li cuda sazî û ew kê li Wanê heyî, aliyê heyî hemû di vê civînê de hatibûne ba hevdu ne wisa? Gelek gelek ba hatibûn. Yê nehatin jî hebûn. Li ber wê rê wê rojê de bernameyekî muhîm jî hebû Wanê. Li ber wê rê yê nehatin jî hebûn. Ewan jî hindekan nêrînê xwe dîsa şandibûn ji me re gotibûn. Lê belê gelê cudahî hatibûn tevil bûbûn. Belê. Ez vî aliyekî ji meraq dikim ya rastî. Civîn beriya wekî Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk çima we wan tercîh kir an jî beriya wê we li hin bajarê din kiribû hinekî behsa vê yekê jî me re bike. Me sala çûyî bernameyê danesînê li bajaran hemûşkan kiribûn û bajarê Kurdistanê û metropolê Tirkiyeyê me ev civîn çêkiribûn. Li Wanê tenê, Wanê û Amedê nehatibû kirinê. Ez jî me got madem me gelê Erdogan eynî rengî çêkir em vê gavê Wanê tiştekî hewcehî tiştekî cuda heye em tiştekî cuda de ne holê. Çunkî her kesek dibêjte me em erê hewa însiyatîf ava kir hindik gelek me însiyatîf nas kir belê ka hûn dê çi bikin û ka berê xwe fikrê me jî bêjin pirsê me jî bersîva me jî bidin. Li ber wê rê me îna me Ser formatek cuda wanê çêkir. Ev jî. Delegasyona Wanê nav xwe de fikirî û me got em formata wiha derêxin ji bo Wanê çêtir e. Ji lêre şûn de jî dê dîsa bajarê cuda cuda em ê li vê formatê û nêzîk vê formatê em ê bernama çêkin. Hevala Rumeysa niha ez dizanim ku ev demeke ji gelek aliyan gelek deveran hem tenê bi vê civîna ku li Wanê hatî kirin na kar û xebatên ji bo yekîtiya gelê Kurd di çerçoveyeke em bêjin bi nirx de berdewam dikin. Ji ber ku di wê pêvajoya bi pêvajoya rojeva re jî piştî meha çile hinekî zêdetir giranî bi wekî însiyatîfê jî giranî da we da kar û xebatê yekîtiyê. An jî em bêjin di çerçoveya hevdîtinê ku 27 Sibatê de li Îmraliyê di navbera dewlet û Îmraliyê de pêk hatî de jî. Piştî wê nankê jî em dibînin ku di navbera em bêjin hevdîtinê li Başûr, Rojhilat e, em bêjin Bakur û di wê navberê de Rojava piştî pêvajoya Rojava ev kar û xebat jî zêdetir bûn. Li ser vê çerçoveyê dema mirov lê meyze dike di şert û mercê îroyîn de girîngiya bi yekîtiyê mirov karî çawa bi nav bike, girîngiyeke çawa heye, tiştekî wisa ku em bêjin bi lezgînî girîngî bi yekîtiyê heye mirov dikare van tişta bêje gelo? Erê, em mecbûr in. Vê gavê me em berê xwe dine rewşa dinyayê û rewşa ew cihê em lêrê me dîte wê astê ku em mecbûr bin yekîtiyekê ava bikin. Me Rojavayê dît wextê yekîtî tune bû çiqas dê tişt çiqas ew tiştê dest pê kirine dest xwe xistine ew Tiştê ku keftin destê wan de wextê milet piştê wan nebitin, wextê yekîtî nebitin hindik mabû ji dest wan biçitin. Li belê Kurdan hemî aliyan de çawa yekîtiya xwe nîşa da û bertek nîşa vê van êrîşan kirin hingê bi neyarê xwe jî paşve gav avêtin. Ê çima wextê mirov yekîtiya xwe ava neketin hingê neyarê mirov hêz dibe û yekîtî hêzekî dide mirov. Li bila gotinê me çi bi bila ew e siyasiyê me, nêrînê me yê di fikrê me yê cudahî, baweriyê me yê cudahî ev heme jî dewlemendiya me ne. Li berê yekîtiyê de em mecbûr in Vê yekitiyê de bine hev yekitiyekê ava bikin, lewre em ava nekin ew tiştê heta niha me dest xistin ji dî dest nebiçin. Vê gavê belkî hindek bêjin me çi tişt dest nexistine belê hekî vê gavê em vê podcastê kurdî biaxivin ev e tiştek hatiye dest kirinê lema me em kurdî diaxivin. An jî em muzîkekî kurdî bi çê bikin ev e tiştekî me dest xistiye lema hatiye çêkirin. An jî em bêjinê rojava, rojhilat, bakur, başûr li em Zimanê xwe evan tîne ziman hengî ev tiştek destkeftiye lema em rehet diaxivin. Li ber wê rê hewce ye em Kurd bi siyasî partiyê me çi bit bile ew bitin, bi navê me çi bile ew bitin, an jî baweriya me çi bile ew bitin. Em yekitiya xwe de em tifaqekî em mecbûr in ava bikin. Ev e jî me rewşa Rojava de ez dibêjim miletê Kurd ava kiriye. Miletê Kurd yekîtî ava kiriye. Çunkî got yanî bi alî hemû cîhanê hemû dinyayê de got got ew êrişa ser birayê min tê te kirinê ez qebûl nakim. Li biborîne xeber ew dikevin navberê li ji Amerîka wê dema Rojava de ji Amerîka kolanên Amerîkayê heta kolanên Ewropayê teva Û ji heta gewrek deverê Çînê ciyê ku Kurd li dê çûyî lê mayî û dostê Kurda li wê derê dostaniyek ava kirî tenê gotinek dihatin van em bêjin li başûr jî û li bakur jî yeke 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 Kurdistaniyek e. Her tim ev tişt hate gotin. Di vê çerçoveyê de jî dibêjim înîsiyatîf êdî bi wî awayî nêzîk dibe. Yani Kurdistan ji xwe yek bû. Yek e jî Kurdistan li Qesrê Şirîn heta niha hatiye çarparçekirin û belavkirine. Li belê riha Kurdistanî yek e. Riha ya başûr çi bitin ya bakur jî ew e, ya rojava çi bitin rojhilat jî ew e. Yanî em aliyê hemû dinyayê de Kurd riha Kurdan yek e. Axa Kurdan jî yek e. Li ber wê rê em hewce ye dinyayê de kîja alî dinyayê bin, em kîja alî bajaran bin, kîja şehran bin, kîja kolanan bidin. Em Kurdîniya xwe da yekîtiya xwe ava bikin wek dijî. Em Kurd gereke êdî hevdu neyar nebînin. Ew ew tişte ew likse me çinî ne. Çi gava me yekîtiyek ava kir, me welatek ava kir, me serbixwe me em welatek serbixwe ava kir, me zimanê xwe kire zimanê fermî, me ew tiştê ku însanî me dest êxistin û mafê me û me dest êxistin hingî piştî hingî ez ê bime ez oldar im tu bêjî ez komûnîst im yê dî bila bêjî ez ateîst im ew ferq nakete. Ew cuda hingê ferq nakete. Lê belê vê gavê Tek tiştekî de em bine yekîtiyê ava bikin, Kurdîniyê û mafê Kurdan de. Em va da yekîtiyekî mecbûr e em ava bikin. Ji xwe neyarên me gelek in. Hewce neyartiya Kurdan nîne me. Û di şert û mercê Rojhilata Navîn yê îroyîn de girîng ew girîngî û qîmeta yekîtiya di navbera gelan de, navbera gelê Kurd de Zêdetir xwe nîşan dide. Rewşa Îranê li holê ye, rewşa nêzîkatiyên dewletê hegemonîk li holê ye. Lê vê gavê li behsa şerê cîhanê yê sêyemîn dike. Dê gelek gelek xelîte dê degiş bin. Yê gelek dewletan dê dê êne guhartin. Wextê ew hatine guhartin hingê Kurd jî mecbûr e nav de xelîte xwe bigirît. Di eve jî ancax û ancax bi yekitiya xwe ava biketin dê çêbîtin, bi hêzekî ava biketin dê çêbîtin. Heke hêzekî ava neketin hêj dê pişt de çîtin. Ev tiştê de sed sala dest êxistine ew jî dê ji destê me biçin. Li ber vê dê gerekê em bifikirin, gerekê em bêjin yanî eve sed sala me em hatine çi astê û tiştek wiha çêbîtin dê em ê çi çi dê destê me biçîtin. Û em ê çawa yekîtiyê ava bikin, em ser vê nîqaş bikin. Rewşenbîrên me, nivîskarên me, siyasetmedarên me, hemî hunermendên me bi hemî jî bifikirîtin û nîqaş biketin. Ew e gelo çi dê dest min biçîtin, em bi yekîtiyê ava bikin dê çi ête destê me. Em ê çi dest êxin? Li ser vê rê ez bawer bikim hemû jî di tiştekî de yê ba hev. Tek yekîtî. Tek yekîtî. Tek çarê me ew e. Çi çarê me çinînekî ku em bin. Dibe ez xwe dibêjim hewce nîne an an jî anî ferz nîne ku em çar parçê Kurdistanê bi xelîtekî de bikineyê. Belê em dibêjin çar parçê Kurdistanê bila çar dewletê Kurdistan Kurdan hebe. Çawa nît ereban 22 dewletê wan hene. Ew bila ne her kesek ser xwe bidin. Yê Kurdî Rojava jî, yê Rojhilat jî, yê Bakur jî, Başûr jî bi ser xwe, zimanê xwe, bi ala xwe, bi bi hebûna heyî, hebûna xwe yanî erê çandayiya xwe bila hemû tiştê de hebûna we hebîtin, bila nê yekitiya we hebîtin da ku Mirov zant erê miletê Kurd jî heye. Bi eve hezar salan e me xelas nekir, bi hezar sal di jî em van êrişan li ser Kurdan bikin, em dîsa xelas nekin. Li lewre êdî dinyayê de Kurd hene. Êdî me zanî kolanê Amerîkayê de çawan Kurd rabûne ser xwe, yê Japonyayê de çawan Kurd rabûne ser xwe, yê Fransayê de Almanyayê de çawan Kurd rabûne ser xwe. Êdî Kurd ne tenê Bi cihekî de ye ku ez balafiran rakeme ser wan lêrê qir bikem. Kurd hemû alî dinyayê de heye ku hemdî kurdek jî hebidin diye tekoşîna wan ya hebûnê dî dewam kir. Di dixwazim nekî balê bişînim belkî ser pêvajoya Rojhilata Navîn ya niha jî li me di beriya niha de jî me wisa nekî kurtasî bal kişande serê lê ez dixwazim vê jî em basê bikin. Di şert û mercê îro de ku em bêjin em bêjin din rewşa Îranê rewşa Îranê ya heyî li holê ya Sûriye ya heyî li holê ye. Rewşa nav şerê navbera em bêjin Filîstîn û Îsraîlê de. Dema mirov van demên heyî vê dema heyî vê sedsala heyî wekî şerê cîhanê yê sêmî jî didê ber çav û û tê pênasekirin. Li vê naverokê meyze dikê em hewceye wekî însiyatîfê an jî we çi xebat daye pêşiya xwe. Hewceyê di aliyê Yekîtiya Kurdî de çi bê kirin? Însiyatîf wê çi bikê çi dikevê ser milê siyaseta Kurd? Kesê di nav siyaseta Kurdî de li çar aliyê Kurdistanê, çar parçeyên Kurdistanê cih digirin. Çi dikevê ser milê wan de? Çi dikevê ser milê Kurdan de? Çi dikevê ser milê aliyê çandê de, aliyê hemû hêlên heyî de? Bi rastî însiyatîf hemû ferdê wê yê sekreterya yê jî yê ku endamê wê jî hemû jî em nav xwe de nîqaş dikin bi ji bo yekîtiya Kurdan bi pêşiyê de hem siyasiyê Kurdan hem tevgerê Kurdan. bi nav xwe de bi yekîtiyekî ava bikin an jî zimanekî nêzîk hev biemilin. Yê neyartiyê yek du nekin. Yanî pêgavê rêxistina Başûr jî ya Bakur jî ya Rojava jî Rojhilat jî li berê xwe dayê cihekî wisa çêbû têkilî çêkirin. Mecbûr bûn têkilî çêkirin wan têkiliyan de jî hêzekî xurt derêxistine holê. Me van Tiştê di wan rojan çêbûyî Rojavayê de me eve dît. Çawa kî birêz Barzanî û birêz Mazlûm Abdî hane bi cem hev biratî û hane cem hev yê Rojhilatê jî eynî, Rojavayê jî eynî, Bakur jî eynî li bo yekîtiyê de mecbûr bûn têkilî dane cem hev. Gerek e li vê rewşa Rojhilata Navîn de ev rewşa nav de bi têkiliyê xwe tifaqa xwe xurt kin. Gel gel tifaqa gel heye. Yekîtiya gel heye. Bi gavê bi êrîş bite ser bi Pêşmerge jî dê dilê me bêşîtin, yê Rojhilat jî dê dilê me bêşîtin, Rojava jî eynî yê bête ser me jî ew jî dê dilê wan bêşîtin, biratiya wan dê xwîna wan bikelîtin, dilê wan bisujîtin. Li ber wê rê hewceye vê van têkiliyan rêxistinê partî yê Kurdan, tevgerê Kurdan nav xwe de xurt bike. Yani divê siyaseta Kurdan be. Siyaseta Kurdan ya her çar parçe jî. Gerek e nav xwe de van têkiliyan xurt bikin û li ser wê bixebitin. Yanî êdî ne hewciyek tenê mirov menfaetê partiyê xwe bifikirîtin. Menfaetê gelekî mirov nekarîtin biguherîte menfaetê partiyekî. Gerek e em menfaetê gelê xwe bipirsin. Gelê me çi dixwazitin em wê binêrin. Me hemişkan jî dît gelê Kurd yekîtî dixwazitin. Yeke yeke got. Kurdistan yek e. Yanî bi fikrê we çi be, bi partiyê we çi be, bi saziyê we çi be, Kurdistan yek e. Ev partî û ev sazî û ev rêxistin û ev tevgere jî hewce ye wan sloganan wê gotinê di gel bifikirîtin, bi gorî wê rêxistinê xwe rêbetin û gorî wê projeyê xwe çêbiketin, wê nav xwe de jî Wan têkiliyan zêde bikin û danûstandina zêde bikin. Li piştî rewşa Rojavayê jî me dît ev têkiliye jî zêde bûne. Em jî nav dane, em însiyatîf jî nav dane, nav van têkiliyan dane. Hem hatin çûnê ku bo Rojavayê kirinî, hem Rojhilatê hem Başûr hatin çû têkiliyê yî gel birêz Barzanî, birêz Talebanî û ev têkiliye jî ledî zêde bûn, gelekî zêdetir bin, xurttir bin. Pêşiyê de ew yekîtiyê xwe dê ava kir. Çunkî ew pêşiya miletê digirin. Yani divê bi kurtasî ya yani ji xwe di navbera Kurdan de yekîtî heye, di navbera gel de heye, bila di navbera siyasetê de jî ava bibe, di navbera serokê Kurdan de pêş pêşeng kesê pêşengtiyê wa dikê de jî ew tişt çê bibe ji xwe ew yekîtî jî tê avakirin di şert û mercên niha yê îroyîn de. Aynî wisa. Niha ber bi dawiya podcasta xwe ve em tên wekî gotinê te yî dawî tişteke ku tu li van gotinê xwe zêde bikî ji bo pêşerojê yanî xebateke we hebê tu dikarî behsa wê jî bikî an jî ji bo pêşerojê tu çi hêviyê te hebe dikarî we jî me re parve bikî. Ji bo pêşeroja me li ser navê însiyatîfê em hêj xebatê xwe dewam bikin. Ev xebata me wanê çêkirînî û me konferansa Bazîdê çêkirî ji bo yekîtiyê û me diyar kirî Ehmedê Xanî Lewra dibêjtî Kurd no bibin yek. Yanî bo yekîtiya Kurdan gelek gelek tişt gotine bo sertifaqa Kurdan gelek axiftin me bo diyarî wê kiribû ku Ferasa dijî me me Mêrdînê çêkiribû ew jî gelê Kurd gelê Kurdistanê çi bîr û baweriyê wan hebitin heme navê da bernamek çêkirin û me got em mecbûr em gelî dijîn û em rêzê bo mafê dî bigirin. Wek dî jî ji epî ve jî xebatê me dê li bajarê dî jî dewam biketin. Ji bo yekîtiya Kurdan însiyatîf pir muhîm e û me me însiyatîf rakiriye. Înşallah ez bawer dikim gelek gelek insan jî dê tevil me bibin û tevil xebatê me bin. Çi be bila bibe em mecbûr in Kurdînî de Kurdistanî de em yekîtiyekî ava bikin û bo rengê xwe her kesek nav ser rengê xwe her kesek ser gotinê xwe ser fikrê xwe li nav wê însiyatîvê de cih bigirin em da ku em xurt bin da ku em. Êdî etkiya me ser siyaset û ser tevgerê Kurdan jî hebitin em bo yekîtiyê wan bînin cem hev. Çi çare me çi nîne, çareyek me tenê heye yekîtî an yekîtî an yekîtî. Hevala Rumeysa ez dibêjim gelek spas Malî Ava ku tu îro bûyî mêvanê podcasta me ji bo axaftina te û nirxandina te jî gelek spas Malî Ava. Gelek spas, Xwedê ji razî bîtin, serkeftin. Gelek spas. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat, vê hefteyê jî me hewl da em li ser mijar û meseleya yekîtiya gelê Kurd bisekinin û me hewl da bi hevala xwe Rumeysa Menîce re behsa kar û xebatê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk bikin. Em bêjin heta podcasteke din bimênin di xweşiyê de dem baş.